Roja pêncê vê mehê jî Kongreya Yekemîn a Parastina Mîrasa Madî û Nemadî li bajarê Reqa hatibû lidarxistin û sê rojan dewam kir. Kongre bi sponseriya Zanîngeha Şerq û bi beşdariya nûnerên pêkhateyên herêmê, şûnewarnas û akademîsyenan hatibû lidarxistin. Di kongreyê de pêkhateyên herêmê berhemên çandên xwe yên kevnar ku nûnertiya dîroka wan dike pêşkêş kirin. Her wiha nîqaş li ser dewlemendiya çandan ya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatin kirin. Rewşenbîrên Tebqayê li darxistina Kongreya Navneteweyî weke gaveke girîng ji bo Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi nav kirin. Kongreya Parastina Mîrasê ya ku li bajarê Reqayê hat lidarxistin ji bo Bakur û Rojhilatê Sûriyê gaveke girîng bû. Kongreyê çand û mîraseya gelê herêmê ji nû ve vejand û raxist ber çavan. Hevgirtin û yekkirina gelên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di tevahî aliyan de xaleke girîng û erînî ye. Bi kul el-newahî taban.